Indonesia Parti Demokratîk Kurdistani Sûriya vê bîraweriya heşsaliya şehîdbîna Xortê, Hêja û Çeleng Nêçîrvan şehîd bî em serxweşiyê li we dikin. Serxweşiyê li miletê Kurd dikin, serxweşiyê li hemî kesê Kurdperwer yê li ser rêvaza berzaniyê nemir dikin ji ber ev şehîd yekê qehreman, yekê xizmeta Kurd û Kurdistanê kirî li ser rêvaza berzaniyê nemir, yê rihê xwe terxan kirî li ber xaka welatê xwe de. Ji ber wextê destpêka leşkerê Roj hatî damezrandin, ew leşker leşkerekî Kurdistanî bû, leşkerekî li ser rêvaza berzaniyê nemir bî. Ew wextê xwe tomar kirin wekû pêşmerge dîfaî xaka welatê xwe bike. Ji ber hemî welatê dinyayê û hemî milet herêkî dîfa'a xaka welatê xwe dikin, wê dîfa'a xaka welatê xwe bike, wê şehîd bibe. Yani ev şehîd wê ne şehîdê ewilê û şehîdê taliyê be. Belkî îro wekû vê roja her rojekî taybetmendî wê herî mezin heye. Çawa yekê leşkerê Roj hat şehîdkirin divê roja hê pîroz de, yekî xelkê me başûr ji Kobanê hat şehîdkirin. Ji ber mena wê isbat kir û çawa Kurdistan yek e, Kurdistan ne çar parçe ye. Ew şehîd Zêrevan hat şehîdkirin li Kobanê, şehîd Nêçîrvan hat şehîdkirin li Kurdistana başûr. Kengê lazim bibe ew pêşmergên berzanî wê dîfaî ber xaka Kurdistanê bikin hemî dera. Çi li başûr be, çi li Bakur be, çi Rûhilat be, çi Rûava be. Ji ber ev pêşmergê hen ser rêbazekî netewî ye, rêbaza Kurdayetî ye, rêbaza projê netewî bihê li miletê Kurd bigihê mafê xwe, ew jî wekû miletê dinyayê bigihê armancê xwe. Gelek henin navê we Kurdin, bes ticaretê bi Kurdîtiyê dike. Ne muhim meşware dîfaî ber xaka Kurdistanê de bike. Ew ne xwediyê Kurdan in, xwediyê Kurda ew in ê dîfaî ber mafê miletê Kurd de dike, dîfaî ber xaka Kurdistanê de dike, dîfaî ber Kurd û Kurdistanê de dike li kûy derê de.